Pêxember aleyhî selatu weselam dibê hinek însan hene kilîtê qapê xêrê ne. Ey çi xêr hê, çi rindî hê, çi îsên xelas dikê, çi rindî xweş hê nê mileta bela dikin wî qapî vedikin. Pê milet wî karî bikê, ew karî rindî xweşî şebab ku Xwedê jê hez dikê. Û qapî nerindî kilît dikin. Ey çi xerabî hê, çi nerindî hê, çi tiştî karî xerabî ku nê mileta bela dibe, wî qapî digirin, naxwazin însan wî karî bikin. Û hinek jî hene qapî xêrê digirin, naxwazin milet karî rind bike, dûm karî xerab nê mileta bela dikin. Ey qapî şerê ne, qapî nerindê vedikin ê xêrê digirin. Naxwazin însan karekî rind bike, dûm dixwazin xerabî û nerindî û pîsî nê mileta bela be. Fe Xwedê Teala me bike ew însanê qapî xêrê vedikin û qapî nerindê digirin ku însan gişkî rê rindê de herê rê xerabî jî biterkînê.